Piştî polîsên federal di nav hefteyên borî da li Mar-a-Lago mala serokê berê Donald Trumpê li Florîda geriyan şerekê yasayî dest pê kiriye. Tevî daxwazên bi mehan û bangeka di destpêka wê salê da Trump belge ragirtin û teslim nekirin. Ku arşîvê netewî dibêje divêt ev li gor qanûna belgeyên serokatiyê bi rêkûpêk bihên ragirtin, ne ku tu mala kesekê dabin. Polîsan 11 sindoqên belgeyên nepenî li mala Donald Trumpê ya Mar-a-Lago dîtin ku hinek ji wan navên çavkaniyên nepenî hebûn. Trump û tîma wî ya yasayî li ser eşkerekirina hûrgiliyên fermana lêgerînê ya Wezareta Dadê dûdil bûn ku wê davê hat veşandin lê gelek agahî lê hatibûn reşkirin. Wan ji dadwerek federal ku ti sala 2020 da ji aliyê Trump ve hatibû destnîşankirin xwest ku dadwerekê taybet yê serbixwe erkdar bikin ku belgeyên desteserkirî binirxîne da ku destnîşan bike ka Trump dikare mafê serokatiyê ser van belgeyan bixwaze. Dadwer Eileen Cannon niyeta xwe ya destpêkê diyar kir ku dadwerekî taybet destnîşan bike. Good thing they're going to have a special master look at these documents. Tiştek baş e dadwerek taybet li belgeyan binêra û binirxîne ka serokêberê maf heye wan belgeyan ku wî hêşta radest nekirine ragire. Ez dizanim ku wî gelek belge radestkirine. Pêwîst e ku wî hemû radestkiriban. Ez dibêjim ew jî niha wê baş dizane. Trump dibêje ku dema ku ew hêşta li qesra spî wê ew belgeyên navborî eşkere kirine û êdî nepenî nîne. Lê serokê niha Joe Biden vê îddiayê red dike. Well, I just want to know I've declassified everything. Belê ez dixwazim ku hûn bizanin ku min her tişt li cîhanê eşkere kirine. Ez serokim, ez dikarim bikim, mav çê dibe? Biden'ı da zanîn ku ew naxwaze hûrgiliyên lêpirsînê jî bizane û ev dê wan bû Wezareta Dadê bihêle. There's something a little bit absurd. Tiştê bêwate dema diyar dibe serokê me yê berê belgehên pir nepenî binêre mala xwe. Ez jî tê nagihim lê dîsan jî dema ku em li ser serok Trumpê diaxivîn gelek tişt hene ku mirov tê nagihet. Di vê daviyê da ji cîgîrê serokê berê Mike Penceê hat pirsîn ka wî çi belgeyên nepenî birine dema ku ew ji Washingtonê derketî, wî got Ne li gor zaniyariyên min. ev hemû di nav tengasiyên qanûnî yên din bû Trumpê çê dibe. Dema ku rêveberekî serekeyê berê yê karsaziya malbata wî di vê daviyê da tawana nedana bacî qebûl kiriye. Dadwer Cannon rûniştina ser gotûbêjin bû karînana dadwerek taybet bû roja pênşemê dest nîşan kiriye. Raporta Araş Arabsadî, Çeto Özel, Dengê Amerîka